Dem baş bînerên hêja û xweştifî di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê kewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser wergêranê û astengê wê ye di gel nivîser Muhsin Ebdurehman. Mamosteyên bi xêr hatin. Xêr bî spas. Mamoste ji berî em biçin nav babetê xwe de. Ango wergêran û astengên wê gelek in ekîd gelek in. Lê em ez hez dikim ji te bibihîsim tu çawa seh dikeye wergêranî wek prose? Wergêran em çîn bêjîn dinya hemî nîmçe rêkeftineka ser hey ku wergêrana têkistekê yan deqê dayike bo zimanekê dî ku xelk tê bigihîtin. Ya giring veguhastina naveroka wê ye, hizra wê ye ku xelk tê bigihîtin ev hizre çi digihînîtin. Wergêranê gelek şêwe û rêkê cudayê teyîn bes ya giring gihandin e. Ev e kurtiya wergêranê ye. Yani tu çawa yani wek pêne heke tu pênasekî akademî lê bike tu çawa pênase kir? Wekî zanist yani wekî ilim. Wergêran ne wek ku hindek dibêjin xiyanet e bo wergêranê belku ez dibêjim xizmeteka mezin e bo zimanî û hizrê û zanistê wergêrana wê hizrê ye hewa kesekî dahênayê dariştî bo zimanekê dî xelkek wî zimanî tênegihî da tê bigihin da wê hizrê werger. An ku em bêjin telaqiha hizran e di navbera zimanên cuda de. Ev e xizmeta wergêranê ye. Yani mesela negem carê behsê bikin gelek cara bêlayenî heye di wergêranê de. Ango hindek wergêr hene yê evê yani pêgiriyê pê nakin yan jî tezwîrê dikin yan jî sinûra dibazên yan jî têkistê hemî diguhorin. Hizra min ev e girêdayî wî civakî ye, wî sîstemî ye, wê wergêran lê tête kirin. Ez tenê zimanê erebî zanim û kurdî, ez ê şêm behsê zimanê kurdî û erebî kem ka wergêran çenda bawerpêkir ye, çend rastgoyî di wergêranê de heye. Çimkî ez bawer nakem civakê pêşkeftî destkariyê di wergêranê de bikin, çimkû miletê divekirîne, diwêrek in, hizrê digehînin bê minetî. Bes civaket wekî yê me pitir em şîn em nabîmê tirsinok ez bêmê parêzer xwe diparêzin ev e pitir aîdeolojîst in pitir hizra neteweyî dînî li ber çafergirtina civakî lama wergêranê demê dikin wergêrana wan neya dirist e. Hizra min heke îşaş nebim sala 2004ê amarek derketbû ser wergêranê dibêjît wergêrana erebî 70 sedê nabar pê kiriye. Anku destkarî tu wergêranê te de kirin. Cihê gumanê ye. Cihê gumanê ye. Çawa cihê gumanê ye? Bo nimûne kitêbekê dê wergêrin her babetekê tûşî navê ereba tê de hebît heker behsê ereba bikin ne başî yekser dê wê laden. Dê wê laden. Her tiştekê girêdayî baweriya dînî bî dê laden. Her tiştekê girêdayî hindek tiştê civakî bin bo nimûne romanekê pişkeka tê de girêdayî guhnêliyê ye. Weko peywendiyeka mirovînî cins dê wê şinafîn nederê. Yanî ev xwe diparêzin. Li vêrê misdaqiyetê ji dest det û gelek cara rastiyet mêjûyî jî berevajî dikin. Yanî şerekî gelek şer bi Surmana û felayê dikirîn. Bi nimûne sermê xaçên xaçhelgir hatîne ser deverê serkeftinê xwe diyar dikin beşkestinê tê dî diyar nakin. Ev jî cure tezwîreke viya bît em pêrek bîn, rastgo bîn, başî û xirabiya diyar dikin. Ev e başiyê xwe diyar dikin û xirabiyê xwe diyar nakin. Lewma wergêrana wan ya barpêkirîne. Êk ji baştirîn nimûna romaneke heye ya kesekî Efrîqî ye nivîsî heke bîtin navê rih bît yan cizûr. Hindî me dîtî li Iraqê bi erebî nêzîkî 150 laperan e. Bes Xelîl Duhokê gotiye ev li Swêdê min xwend ev e du berge yanî pitirî 800 laperan e. Erê pa ew 600 laperê dî kî ve çûn? Anku destkariya tê de hatiye kirin lewma em bêjîn wergêran ya erebî ya barpêkirî nîne lewma em şên vê temîm keyn ser ya kurdî jî ku em kurd jî ta radekê xwe diparêzîn ji van tiştan. Mamosta tiştek dîtir yani gelek cara mesela hindek pertok hene pertokên ayînî ev yani taybet evên pîroz yani wekî Encîlê wekî Qur'anê yani tercema wê wergêrana wê ne ne xetereke ne yani toşî astenga nabît gelek cara yê wergêr pertokek hosa. Zimanekî bîne zimanekî. Hema kitêbê pîroz dîf nivîserên Kurd li pêşî 200 sala bizavek hebûye ku Încîlê wergêrine zimanê Kurdî li Kurdistana Sor yan jî li devera Ermenistanê. Belê ev ê ser negirt û gelek wergêranê hatîne kirin an ku em şîn ne wergêran em şîn bên ravekirin yanî tefsîr bu Quranê hatîne kirin belê çûyêt bawerpêkirî nînin ta raddeka baş bilî êk de dezgayê metîn çap kiribû ya kesekê cizîriye ew wergêraneka baş e ev êdî bawerpêkirî nînin û tefsîreka dirist ya rûh nadene Quranê. Viya bît bi erebî bixwînin û erebe bi xwe hes nakin bihête kurdî kirin. Çiko gelek tişt tê de diyar dibin êdî dê kurda dîrêxin. Ew hez kin bi erebî bixwînin û malayê me jî nevêtin xelk kurdî bixwînî. Lewma demê tu dixwînî têkistê erebî digel raveya kurdî dê bînî du dinyayê jêkdîr in. Wê ramanê nagehînî. Yani gelê ku du naguncin. Gelê ku du naguncin binî re. Bes li vê dûmahiyê ez vê ji me te feleş me twêrektirin vê dûmahiyê li Duhokê Încîlya derketî çapeka geleka can wergêraneka geleka can û tu bixwînî jî kurdiyeka petî yanî ew kesê divê fêrî kurdiyê bît hema divê Încîlê xwînî dê fêrî kurdiyeka petî bît ya paqiş. Berava jî biradeyên me evê bi navê Quranê daxivin mixabin hewl den ku zimanê erebî Zalken ser zimanê kurdî bi navê dînî û ew xwe zimanî çi peywendî bi dînî ve nîne. Dîn bawerî ye. Belê. Mamosta yanî li gor li gorî boçûna te ev ê woza dikin. Yanî wergêranên zanin bikin yan jî ditirsin û sansûra çê dikin ji ji têkistê eslî, ji têkistê resen. Ez em me du haletê teyn. Ê kesekê zana û şehreza ye, divêt peyamekê bigehînîtin bes rasta û xwe heker bigehînî dê tûşî arêşa bîtin. Bo nimûne me nivêserên Misrî û Mexaribî gelekê teyn yêt Îranî û yêt Iraqî jî gelekê hey ser rexna dînî. Heger ev dike wan kitêba wergêrîne Kurdiyê em dê tûşî muşkilên mezin bibîn. Êk ji wan li sala 2023 Tinê kitêba Qureyş min el-Qebîle li Dewle Merkezîye min kurtiyeka wê jê girt 300 lapera min tinê 16 laper jê kirine Kurdî wekû kurtiyek li govara Peyv jimare 13 dibêjim me belav kiribû. Bawer bike biradera yanî teqrîben nîv gefek jî li me kirin ku çawa tu hereşê dikeye ser Qureyş ew xwe ne hereşe ye pesna wan bû. Çunku ew xwe ereba nivîsî û behsê wan xwe ye. Demê me wergêray dilî nîne. Yani ev tundrawê dînî ew îslamî negihin ev êk jî arêşêt wan e ya wergêrê duyê ku ev newê wergêrîtin ya duyê hindek wergêrê derketîn şehrezayî zimanê êkê û duyê her duka danîne ne kurdiyeka baş zanît ne erebiyeka baş zanîtin û divê tiştekî biketin em hizir dikeyin hema bes şiir û çîrok dahênane. Ne rexne jî dahênane, edebê zaroka dahênane, wergêran dahênane. Ev dihêt wergêranê ket ku ya bi sanahiye. Wergêran hunerekê gelekê bi zehmet e. Hinek min nivêsîm xwe gelek bi zehmet sanahîtir e ji wergêranê. Çi wergêran emanetekê meztir e. Nivêsîna romanê de ez dê hizra xwe de rêjim ez ê azad im. Bes demê ez şiira ka Kenanî werdigêrim ez ê azad nînim. Lazim ez hizra te bigehînim û bi zimanekê rewanbêj û pêgiriyê hizra te bikim. Lama ev gencê me dihê tê tûşî gelek arêşa bîtin û nûke rexne geleka ser van rexne girêd genc heye vê hatîn. Ev e jî vedigerîtin bo sistemê desthilatê li herêmê û wezareta rewşenbîrî, rêveberiya rewşenbîrî. Ev kesên xwe berpirsêt rewşenbîriye zanin. Çika ev kitêb em nabîn bila sansûr li ser bin. Sansûr çi care ne baş e. Bes bila layenek hebît pêdaçûna zimanî biket ya rênvêsê biketin. Yani maqulî ne. Bo peyva kurdî me hebît ya can û resen em peyveka erebî dayne cihî an peyveka Ewropî. Ev e ne dirist e. Bes heke peyv me nebîtin niha keş me nak daxwaz ket peyva zikata erebî em keyne kurdî. Çunku hema erebî ye. Hec em nakeyne kurdî. Bes ma bo jî dê bêjime nivêjê salat û dê bêjime rojiyê sawm. Ev e xelet e. Dê zimanê xwe parêzîn dê wergerana dirêjî keyn. Me ev her du haletê teyn belê. Mamosta em biçin layekî dîtir dîdarê em behsê wergêrana edebî bikin. Yani wergêrana edebî ihtimala ew vêca bêhtir toşî muşkîlat bît. Çimkî te gelek ast hene te astê hizrî heye te astê hunerî heye. Yani ihtimala kesek bij laya qanûnî ve têkistekî sond xwariye yani qanûnî durist e. Bes ji layê hunerî ve qet ne durist e. Vê jî me arêşe gelekî teynem teyn bes layenê edebî, layenê mêjûyî, dînî û civakî di romanê de bi kar tînîn. Heta ne heme roman nivêsek nîne kesekê meten nûjdar bîtin bêt roj romanekê bivêsî tiştê nûjdarî bikete tê de yan qanûnî bîtin zaravêt qanûnî bikete tê de yan jeolojî bît behsê jeolojiyê biketin tenê em ê dimayne bi van layenê biçîk ve civak dîn û edebiyat û siyaset tiştê wisa yenî ev em rojane bi kar tînîn lama em neşîn hizra xwe jî berferehtir lê bikin. Me farişe hemîşkê teyn tê da. Bel, yani weke mesela tu wek tu wek wergêr tu çawa mesela tu çawa muhawile dikit tu hizra ewê nivîserî bigehînî. Ew tu tekstê wê wer wergêran hizra min wergêrana hizrê bi xwe ye. Demê ristê werdigirim. Viyawît ez ristê tê bigehem paşî bikeme Kurdî. Hizrê bikeme Kurdî. Ne peyv peyv û ne ristê bêm wekû hişk wergirim. Belku viyawîtin rista nivêserî wergirim herese bikem yanî hezm bikem û şnîka risteka nî darêjim bi zimanê Kurdî bes her wê hizrê bigehînîtin. Ne destkariyê tê de bikem da dirist derkevîtin. Seyda wergêran û Kurdîkirin her êk e? Ne. Wergêran wergêraneka hişk e, risteka erebî an her zimanekê bî dikeyne Kurdî. Bes demê ez Kurdî dikem, ez dê wê ristê wergêrim, rast e hizra wê dirist dê wergêrim, bes dê kirasekî Kurdî keme ber. Bo nimûne gotineka mezina ye heyt nav erebiyê de. Demê ez wergirim, viyayt ez êka Kurdî beramber wê danim. Ne êka erebî bînim wergêrim, çi heke min wergêra eve arêşe ye. Yani ziman têk çitin. Bel, yani ji bilî ji bilî ziman mesela ne ne gor herf bi herfê yan jî peyv bi peyvê. Ne peyv peyvê çê nabîtin. Ew ya herfî cihê xwe nagîtin nabîte wergêran. Wergêran wergêrana hizrê ye. Naveroka wê ye. Mica li vêre dimînîtin astê wergêrî jî heger wergêriyê zîrek bîtin ser têkistekê mirî deqekê mirî çê dahênanê biket giyanî bidete vî têkistî. Yani dahênanê tekstî de ket wergeranê de ket û gelek cara çêbûye romanek yan kitêbek ya neya navdar bûye kesekê zîrekê hatî wergeray ya bûye kitêbeka navdar li cîhanê wergêrî ruha daye. Belê. Ev xwe têgist hemî nîmçe mirîne. Yani zehmetiyek heye ji romanê û şi'rê yani şi'r ne sehiltir e ne rehettir e min serbora şi'rê hey riyah simû min şi'r erebî ji kurdî min şi'rê dikîne erebî gelek bi zehmettir e. Çünkü hindek peyvê teyn şi'rê da ya sinordar e. Bes romanê da biyavêteyê berfir heye tu şey Livî biyavekê berfireh. Bes şi'rê de biyavekê berteng e. Te rêzek heyvê wî tu peyva tîr bît ya çir bîtin ya têraman bîtin û da armanca xwe bigehînîtin. Tu neşê şirove bikey. Bes romanê de tu şê. Seyda eger em behsê te behsê du du seqafeta kir tu rewşenbîriya yani em çawa diçên wergêranê bikin wekî pirekî Navbera du du keltûra de yan du seqafeta de yan du rewşenbîriya de. Wergeran wergirtina rewşenbîriya miletekî ye di bûgihandinayê bo miletekê dî de evê dî jî di vî miletî bigehît û mifa jê wergirîtin. Niha erebiyê pirtûkxana wan şiya me dewlemendtir in, vê serê wan pitir e. Em şên gele tiştê baş jê wergirîn, keyne kurdî di em te ereba bigehîn. Bes ya em şaş tê digehîn ew e ku em bibîn ereb. Em vê ca bi erebî bimêsî. Ango çawa yani tu bi erebî hizir bike? Ne ew şaş e. Wanî heke min berdewam bi erebî xwend, dûmahî ez ê bi erebî hizir bikim û ev e arêşa gelek nivê serê me ye ku bi erebî hizir diket. û kurdî dinivîsî. Kurdî dinivîsî dat rêjîtin demê xwendevan dixwînî hizir ekser dê tê înte derê ku evî bi erebiya hizir kidî. Hizra mirovê erebî yê biyabanê cuda ye ji hizra mirovekê çiya dijîtin. Hizra erebî ji hizra mirovê kurd cuda ye çiku jîngeh jêk cuda ne. Keltûrê wan jêk cuda ye, rihê wan jêk cuda ne. Zimanê samî û zimanê arî çi ca nagehne yek. Çi tişt peywendî navbera wan de nîne. Yani niha zimanê kurdî bû zimanê Ewropî, zimanê tindî nêzîktir e ji zimanê erebî. Zimanê erebî gelekî ji me dîr e. Lewma ev naçêbîtin. Ev dînda min da em mifay wergî bîyet em wergêrîn deynê êk û dû da mifay şêk û dû wergî ne êk ji me zal bî ser yêdî û zimanê yêdî ji nav bibe. Tê de em behsê erebî bikin beramber îngilîzî yan kurdî ango hindek tê pît hene li kurdî pîtê hene erebiyê mesela bijê ta marbota kurdî nîne ev. Ev nîne. Yan îngilîziyê ta marbota nîne yan jî احتîmale li erebiyê muzeker û muennes û cem'e muzeker salim û nizanim çi. Ew li wa zimanê dîtir nîne. Yanî wergêr vêrê dî çawa serederiyê ket li gel me Hema heke mar girîn binemayê rista Kurdî û Erebî berovajiyê ke. Rista Kurdî dest pê diket karî ya Erebî ya Erebî dest pê diket karî ya Kurdî karî bi dûmahî têt. Yanî berovajiyê ke. Lewma gelek naguncin du zimanê jêk cuda ne nagehine yek û du. Ji ber hindê rêzimana me beravajiyê ke naguncî, pîtê di zimanî wekî yek nînin, çendîn pîtê di erebiyê de hîn di kurdiyê de nîne, yê di kurdî di erebiyê de nîne. Yanî be ew jî şaşiyeke tê de hey xeletiyeke hey. Nabîtin em wergî bes tiştê baş ez dibêjim ew e ne em bibîne ereb belku em hewl bidin texeka kurda, komeleka mirovê kurd erebiyeka baş bizanin, tiştê wan bo me wergêrin û yê me jî bidene wan da wekû du miletê hevsî bifayşê ku diwergirîn ne em çîn zimanê xwe kirasekî erebî li ber bikin. Ev ê li vêrê şaşî. Seyda dibêjin dibêjin wergêran xiyanetê li tekstê resen diket. Çend wergêr yê zîrek bît û çend yê yanî çeleng bît ille ew diyekî de yanî xiyanetê diket. Gorî boçûna te. Kengî wergêr xiyanetê dike? Wergêr xiyanetê diketin demê zimanî baş têne gehît û nezanîtin û divêt xurtî bigehînîtin. Gelek cara demê min wergêran kirî ristekê peyvekê ez têne geştî me, êk peyva erebî ez têne geştî me û ferhenga da min nedîtiye. Ew peyv min a nivîsî têket berîka xwe da peyva min a pisyar kirî. Peyva. Heta ez negeştîme wê peyvê bi diristahî min çênekiriye. Bes biraderekî dihêtin nema peyva kurdî nîne ew ew nizanî tekeya hey. Nizanî dê yeka erebî dê ya erebî dirist danî te cihê wê yan dê ristê xelet danî dê ji xwe veket ev et bîte xiyanet. Xiyaneteka diyê hey dema hizra nivê serî destkariyê tê da diket. Destkarî kirin hizra nivê serî da ev jî xiyanet e. Bes hemîn wergêran xiyanet in ne hinde wergêranê teyn Me got dahênan e ser têkistê deqê resen û mifayekê mezin geyîtê û heke ev wergêrane nebît ev deqê diyê miriye. Mamosta kengê wergêr dibîte nivîserê duê yê têkistî? Hema her wergêran xwe an rexne girtin rexne girtin demê tê de kirin bîte nivîserê duyê bû deqê wî wextî Demê nivêserî nivêsî nivêsî ew ji nivêseriyê xilas. Vîca nivêsîn bîte milkê xwendevanî. Ew ê wergerîtin, ew dê kengî wergerît heke nexwînîtin. Heke nexwînît, ne hereseket, ne wergirî diristahî, şinîka dê wergerîtin. Û her wisa rexnegir jî, heta diristahî nexwînît du cara û sê cara, ma dê çawa rexneyê ketin. Lewma em dînê rexnegirê me, wergêrê me ne hindê serkeftî ye, em nabêm hemî, pitirya wan ne serkeftî ne, çunka xemê jê naxwin, Ev lezên çapkirina wê peyvekê nezanît şerm ket pisyar biket yan nizanîtin. Wergêr kesek nîne kesek nîne zimanekî bizanî 100%. Hemî dema wê wergêranî diket yê mihtacî pisyara xelkekê diye çiko peyv ji bîra mirovî çin. Bîrdanka mirovî hem dişana wegîtin nahête bîra mirovî lê hindik cara peyvekê ji bîr key û dibît gelek ya sade bîtin. Lê ji bîr key tu neçarî pisyar bikey li wergêrana wê derkevîtin dirist. Wergêran demê bi dûmahî jî têt Ya bi carekê du cara pê de çûnê lê biket. Jî geleka girîng e. Divêtin ew çi alav hebin ber dest wergir. Yani du bo nimûne meselen ferhengeka erebî û êka îngilîzî û êka kurdî têra hindê heye tu biye wergir. Niha ji dewlet serê birayê me kafir xwedî xêra wan mezin ketin geleka bi sanahî ketî. Peyvek min ferhengê tên kurdî erebî. Demê peyvek min vêtin bi kurdî û bi erebî dê lê geriyê min nedîte tê de ekser diçime Googleê. Google hemî tiştekê da. Lê pisyarê kem bi erebî heger neda min ez şêm keme îngilîz bi erebî bikeme îngilîzî ji nîka pisyar bikem di jê daxwaz kem. Ew dê bû min întederê ev peyve ji kî ve hatiye ew rihê tu yê çi ne û ji dêre zeman de ji çend gorîn ser de hatîne kirin ya hevpişke di navbera çend zimana de yanî van tiştê hemşka bi me dibêjî wergêran ji tîberî hinda bi zehmet nîne. Bi yek nimûne hey li sala 2003 çarê min gotarek nivîsî. Ez pêdivî peyva hecîn bûm. Hecîna erebî yanî mirovek ew xwe yê reşe Efrîqî ye dayika wî Swêsrî ye ya Sîs e. Herî ew zarokê ji wan dibîtin pirça wî ya zer e bes ya xelek e. Herî ev e em çi bêjîne vî mirov bi erebî dibêne hecîn. Kurdî hingî ez lê geriyam bes du reg hebûn. Gote biradera du reg bîrkariyê de du reg e yanî cedr e. Ev kurdî nahêtin. Bes kesî neda min bi nivêsî jî hecîn du reg nav du kivana da û me belav kir gotara xwe. Heta piştî çendîn sala helkeftek çêbûm pisyara dayika xwe kir. Dayika min keça gundan e û navpaziya mezin bûy. Got kurê min heke bizneka reş bî têka spî bî garikekî bîn me digotê du qor. Du qor. Yani heke em bêne soraniyê jî wextê birader gelek taxivinek dibê te yekê qur beser. Qoran çê. Yani her qur e. Yan jî yek dişte aqarekî dibê ez kedme qurekî yani teqne. Qur teqne. Axa şil. Belê e. Ê ev e du qur e. Me hebû bes min nedizanî. Yani ne zimanê kurdiyê lawaz e. Û lawaziya me da ku em dîvçûna zimanê xwe nakeyn, em girîngiyê pê nadeyn, me ferhengê dirist nînin û em berdewam pê nanivîsîn û bixwînin. Seyda em tiştî behsê Kurda wergêranê wergêranê bikin. Ango Kurda bi giştî yanî û li başûr çawa mifaj wergêranê dîtîne? Heta niha li çav xelkekî wergêranê me çi mifajê newergirtiye û me çi nekiriye û perdixwanî ev tiştê kêmê derketîn bi zavê takekesî ne. Min do kitêbê wergêrayîn, tebiyet wergêrayîn, kak Rêberî duyet wergêrayîn, kak İsmaîlê ka wergêray, ev e nabîte kar. Ev e bi zavê takekesî ne û ev e jî derdikevin tî çav bin çi ne trefanka da wekû bi zaveka kesî tijî şaşî ne. Yanî ne ser astê senterên wergêranê ne yan jî wezaret yan jî hikûmet li pişta wê ye. Wekû serbor rayketiya nivîsera me hêç ku ez nêzîk di gel da bûm, kitêb ya hatî, bawer bike pêdaçûn ji kalekî bi xeletiya hatiye çapkirin. Nefs heman xeletiyê çapê, xeletiyê taypkirinê, yanî ne xeletiyê zimanî. Arêşa me ew e parekê zor di van salê çûy de bi taybet piştî 2005ê parekê zeberdah hate xerckirin li rewşenbîriyê, li dazgahê rewşenbîrî, li kitêba, televizyona, rojnama, rojnamegeriyê bi giştî. Belê ev e şoreşeka berella bû. Ne ya rêkxistî bû. Heke ev pare 20 sedê bi şêwekê rêkxistî hat ba mezaxtin danûke me pertûkxaneka dewlemend heba. Heta niha me êk ferhenga Kurdiya ê girtî nîne li Behdîna. Ta niha me rênivîsek nîne ya ê girtî. Yani war û ev rû pêk ve derketin Duhokê, du rojnamê rojane bûn, rênivîsan wekî yek nebû. Ev kare sata. Çi sedem bûn yani bo çi nivîsa ara wê yek du nebû. Manê ev yewî ke layenek hebît bêjdê ez dê vî sistemî peyrew kin. Noke jî Wizareta Rewşenbîr yan Rêveberiya Rewşenbîr Duhokê heke divê fîkarî bike din karekî gelekî bi sanahiye. Perdûkxana Bedirxan yan layenekî teklîf ket bêjdi her kitêbeke hate layê hewe denev kesekî pê da biçît bixwînî û navê ser binivîsin pê da çûn kiriye la perê Yani seyda fire fire zara zaravî nav Kurdî de ango bo nimûne Kirmancî û Soranî ye. Eger em nebêjin Badîn Kirmancî û Soranî. Yani êk ji astengên wergêranê ye. Helbet heye asteng e. Yani kabrayekê têtin yê peyveka Îtalî tînît, êka Frensî tînît û peyveka Soranî bi kar nayîn yan peyveka Botanî bi kar nayîn. Bereva jî hindê kabrayekê dêtê peyveka Erebî bi kar tîn me Kurdiyeka ciwan e hey. Peyveka Kurdiya ciwan. Yani yê nivêsî romana xwe de yan tu wergêrana da jinek ya bi tişt e ya bi hemle. Nizanî binivêsît ya aviz e. Zanî aviz çend peyveka ciwan e. Nûke ya wel me kirî em şerm kên bêjîn aviz e bo jinkê çimku ev e hemle. Bira nîne hemil. Dugiyan ne? Hemil ê dugiyan mirovekê dugiyan nîne. Her kesek ji me ê giyan e. Ev e ne dugiyan e. Giyan jê cuda ye, dayik cuda ye, zarokê wê cuda ye. Bes çimku me bi kar neynaye. Û ev e ziman e. Yani ew peyva aviz bêtir bo ajela tê te bikarîna. Êmanê me ya bikarînayê bo ajela. Me bikarînaye. Me ya welêkî ku em şerm jê bikeyn. Manî nûke jê heke yek bêt jin em şerm jê dikeyn. Bo çimku hindek mezinê bêaqil ya gotî filan tişt jina şûlane. Ev e jina kitêbe ye, ev e jina qelemî ye, ev e jina trombêlê ye. Yani jin ya kêm kirî. Keşmena bête xwe erê pa ew jin deyka min e. Erê heke yek bête bête deyka min ji deyka te a kêm ez ê çi kim? Dê helwîstê min çi bît? Yek bête yekî jina te a kêm an kiça te an xwîşka te qebîl ket? Erê pa bo çi em vê peyva kirêt dibêjin? Bo çi me jin kirêt kiriye? Hema avadî jî wesa kirêt kirî. Yani nebûna zimanekî standard êk ji arîşan e. Nebûna heger zimanekî standard jî nebît em şîn li devera behdîna standard yekê peyda keyn navbera van devera da. Belê. Yanî rênivîsê mebesta min ne zimanî Yani pênî Kirmancî de jî em ne ne Kirmancî giştî jî de em şên rêk bikevîn. Rêkeftinî ne. Ne yok. Ez nabêjim zimanekî ê girtî em hemî rêk bikevîn ser zimanekî standart. Ew ne karê min, ew karê dewletê ye. Dewlet nebîtin ew kar nayête kirin. Bes em şên rêk bikevîn ser rênivîsê. Lê çawa peyvê rênivîsîn. Yanî niha heke tu çe bazarî bibîne karesat e. Manê ve karê rêveberiya saxlemî ye. Kabirek ya nivîsî xaringeh, xaringeh, yek ya nivîsî xwaringeh. Yek ya nivîsî çar, yek ya nivîsî çwar. Manê ve hemî xeletî ne. Yek bi zêd nivîsît yek siê. Yekî ji e, yekî şi e. Manê ve çênabîtin ev. Lê yek hebîtin layenek vana rêk bêxîtin. Û ev gelek efsane ye. Ê ne karekî bi zehmet e. Kitêbê peyrewê xwendinê ya tijî şaşiye. Şaşiyê taypkirinê. Min eve li viya bîtin kesek heye. Yine bo talaba ye. Ev bo talaba ye. Ko tabxanê me seretayî xwendingehên me kerem ke tijî xeletiye. Ê vana raz veket ew karê perwerdê ye. Bes perwerde heger kadrê hizbî rêveberê perwerdê bît, eger rêveberê qutabxanê kadrê hizbî bît ne pîşeyî bîtin dê encam ev bîtin. Yani têtin karekî diket em baş xwe vedike ser heyvê mûçe xwe wergirîtin. Ev nabîtin. Yewt em kar bikin bêjin ez ev emanetê min ez ê kar kem yan dê dirist kar kem yan jî ez kar nakim. Çêkirina zimanî nab zehmet e. Me zimanekê dewlemendê hey bes em hejarîn. Eqlê xwe em tejarîn. Û ziman dewlemend e. Û ziman dewlemend e. Ev zimanê Kurdî çku ev ne ez dibêjim. Ev ew gerokê hatîn berî 200 sala 300 sala hatîne Kurdistanê ya gotî zimanekê dewlemend e. Tu zanî em mîratgirê zimanê me yê Kurdiyê niha vê behdîna dê. Em mîratgirê çend zimananî. Gotiya û Loloya û Mîtanya û Hîsya û Mîdya û Orartiya û ev hemî em mîratgirê wanîn. Û Kardoxiya şnîka demê İslamî hatî û me faydêş miletê dî jî kirî. Niha peyvê tevpişkê teyn navbera Kurdiyê û Yewnaniyê, me û Bulgariya, me û Ukrayna, me û Îranê. Yanî me hemişka me peyvê tevpişkê teyn. Û zimanê Kurdî ne wekî zimanekî Erebî ye. Ya ez tê hem zimanê Erebî zimanekî qifl e. Yani tesrîf el-fi'l el-xumasiye sudasiye çi ya qifl bûy. Bes Kurdiyê me pêşgir û paşgirê teyn. Wekî ûtûmê ye. Êk dibîte du, du dibine çar, çar dibine heşt û hûsa. Hezar dibîte 2000. Çend tu dişêyî çî peyva te vê tu dişêyî bi darê jî ev rêka pêşgir û paşgira. Ev zimanê Kurdî zimanekî dînamîkî ye. Yani zîndî ye. Bes muşkile em valincî ne. Eqlê me yê valincî ye. Hindek dibêjin zimanê Kurdî yanî zimanekî yanî ser zemê cotyarî ye û zimanekî pêş neketiye. Rast bijin. Zimanê şivanan e. Zimanê şivanan. Şivana û gundan e. Ev rast bijin boçî çunku me bi zimanê xwe nenivîsiye. Ew ê hatî Kurd jî nivîsî ya bi Erebî û Tirkî nivîsî. Ne me nenivîsî heke malayê me berî 300 sala Şêx Ehmedê Xanî û malayê Cizîrî û Bateyî vana wan jî Kurdî nivîsî ba û giringî bi zimanê xwe da ba di ev rike me berhemekê baştir heba. Yani cihê ye babê mêjûya Kurdî Şerefxanê Bedlîsî Şerefnameya Farsî nivîsî. Herî ma Şerefxanî Kurdî nedizanî herî bû çi Kurdî nenivîsî. Pabûçî berî malayê Cizîrî nivîsî. Pabûçî Ehmedê Xanî nivîsî. Yani hindeka viyaya pîroziyekê bidene xwe. Yan zimanê xwe bêbiha kiriye. Em ev rike Kurdî nivîsî. Bo vê xalê eflayê em beynê Silêmanî an Soranî ji me baştir in. Û ez bêjim Kurdê roj ava şême başûrî devera Dihukê baştir e. Ez wisa tê digihim. Em hej zimanê xwe bikin, rêzê li zimanê xwe bigirîn, da xelcî hej zimanê me bike, da xelcî rêzê li zimanê me bigirîn. Û ziman millet e. Her dema ziman nema millet jî namînîtin. Seyda me du deqek mane. Ez hez dikim behsê ezmûna cenabê te bikim. Te vê dûmahîkê te pertokek hat. Yani te wergêrayî Kelîla û Dimna. Yani Kelîla û Dimna Abdullah ibn Muqafa ji Erebî anî Erebî ji Farisî hindek dibêjin ji Hindî. Hindî. Bîdba. Yani Beydeba. Beydeba. Muhim yani ev pertokeke vî rengî. Yani ne gelekî zehmet bû nisbet de. Zehmetî naveroka wê ne ya zehmet bûn, arêşa min gel zimanê Abdullah kurê Miqefeî bû. Ew ya nivêsî nêzîkî sala 1130 hê koçî. Yani dumahiya dewleta Emewî û destpêka dewleta Ebbasî. Çku ew bi fermana Ebû Ce'ferî Mensûr hatiye kuştin. Yani destpêka Ebbasiyan e. Wî demî zimanê erebî diyar bît ku zimanekî sinûrdar e. Ev dewlemendiya nûke nîne. Piştî hingê ev xelkê dî evê hatiye nav ereba de bûyîne bisilman xizmeta zimanê erebiya kirî. Û êk ji wan Ebdullah bi xwe ye. Ebdullah ji zimanê fehlewî ya kiriye erebî. Çîrok ta binema de çîrokeka hindî ye. Armanceka siyasiya li pişt. Bes ser zimanê giyana were hatiye vegeran. Hal vêrê her dê zivrîne pisyara destpêkê te kirî erê erebî çenda bar pê kiriye. Ebdullah kurê Muqeffe'î destkariyat Kelîle û Dimna da kirî. We dibêjin yani gelek. Gelek destkariyat tê da kirî ya hewl dayî ji la de te ji rêka wê va rêketin. Yani ji firexudawendiya hindî ya kiriye yektaperêsiya bisirmanetiyê. Destkariya di naveroka çîrokê da kirî. Arêşa wê hinde peyv tê da bûn Ebdullay wî wextî nezaniye dê çi dayîn te cihî. Bo nimûne êk ji wan peyva me got wergeran dê çawa baş bîtin. Kete pêşiya min cihekî dibêjîtin tîtîkek hebû ku çûçikeke hêlîna xwe li nêzîkî deryayê çêdiketin. Evet bête yê ya mêt bête ya nêr em dê ji vêrê çîn çunku heke birêkarê deryayê wekîl behr bêtin dê têşkêd me bet. Eve naçîtin ya giring ewe têd birîkarê deryayê têşkat bet ew çin hewara xwe digehîne balinda û çine layê şaha balinda ku sîmerxe. û ew tên careka dî gotin ev birîkarê deryayê min vî ebzanim çi tişt e. Min hizra xwe gelek tişta da kire çûme xwedawendê girîkî Bosîdon xwedawendê deryaye. Elê geriya min nedît. Dûmahiyê çi derket? Û Sîmerx çi derket? Sîmerx derket xwedawenda hindî Dûrga ye. Nûke ji Dûrga peykerê jinekê hey gelek destê tey. Û hemî dema ya şêrek yan pilangekî siwar e. Ya nîşana hêzê û dayikîniyê û pêtî û bereketê ye. Çunku eve yektaperês e yê bûye bi surman neşêtin bêjît xwedawenda dayik Dûrga ya hindî yê hatî kiriye birîkarê deryay kiriye Sîmerx. Û xwedawendê deryay yê kiriye birîkarê deryay. Ê vêca ez ê Kurdê rebendê çawa têgihim birîkarê deryay çi ye? Tu zanî ez çendê lê geriyayim bawer bike pitir salekê ev birîkarê deryay ez mam û lê geriyam heta min di kitêbekê de dîtî êkî Kilîle û Dimne şirove kirî. Destkariyeka diya tê de kirî Kilîle û Dimne çîroka eslî de nahête kuştin Dimne ew Tûrî. Bes deqekê vê destnivêsekê hatiye dîtin li dêrekê li Mêrdînê li Mêrdîn hatiye dîtin ku di vê rê de dibêjît eve nahête kuştin. û li defa Ebdullah kurê Muqeffe'î têde kuştin wekû sizayê xiyanetê. Xedê ji vê rê ya înayê wekû siza û xelat İslamê de ji hindiyê ya kiriye Kurdî. Çunku eva li dêrekê hatiye dîtin qeşek ya nivîsî, ev êdiyeke bisilmana nivîsî. Lema wergerana erebî nabar pê kiriye û zimanê jî gelekê bi zehmet bû bû min. Bes pa me bi zave kir me diyar çikî bikin. Bel. Mamosta zor spas bo te tu vê xelekê mêvanê me bû. Spas bo jivanê kewê, spas bo hewê berêz. Bînerên hêja heta em û hîn û jivanek dîtir bimînin şad û bextewar.